Guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî ku em serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî nas bikin. Her çarşem ev bername wê di saet şeş û nîvê êvarî de bi şêweyekî zindî bê weşandin. Mêvanê me yê îro ji Almanyayê werzişvan Ehmed Smaîl e. Dema te xweş be birêz Ehmed pîroz be serkeftina te. Merheba dema we xweş be. Sax be Xwedê ji we razî be. Spas Ez spasiya we dikim ji bo ji bo vê qenatê. Di serî de em nasnama Ehmed Ismaîl nas bikin di vê parçeya vîdeoyê de guhdar û temaşe bikin. Navê min Ehmed Ismaîl e, ji bajarê Qamişlo me, emrê min 22 sal e. Emrê min 12 sal bû ji Qamişlo derketim mesafirî min Tirkî û min dest şixul kir, ez û şixulîm du sal e. Ez çar sal li Tirkî mam, du salê ewilê ez şixulîm û her du salê exîrê min dest riyada kir. Û elhemdulillah di wa her du sala de cismê min gelkî baş bû li Tirkî. Dûr ez derketim Almanya, dora çar sal û nîvaz li Almanya me. Li Almanya yanî belkî gava xwedî ez hatim her sî mehê ewilî min nedilîst û jê pê de min hertim dilîst yanî. 2018 de min qerirand min ez butolakê ji xwe re çêkim ser miqatea Nordrhein-Westfalen jo miqateak ji Almanyayê. Û min dest pê kir min butola xwe bi cî anî yanî elhemdulillah ez ê yekê derketim. Û sala 2019 jî min butolak li dîsa a miqatea Almanya çêkir dîsa ez ê yekê derketim û min a Almanya gijî çêkir ez dîsa ê yekê derketim elhemdulillah. Û niha em ez dixwazim ser Ewropa hemikê çêkim. Înşallah 2020 de piştî pênc şeş meha ez a Ewropa giştî çêkim û min kam nebe înşallah tişkî baş em bikin. Em serê me kurmanca em hemi serê me hemikan bê hildan. Tu bi xêr hatiye birêz Ehmed. Di civaka me ya Rojavayê Kurdistanê de tim zarok di werzişê de xewna wan ew e ku bibin lîstikvanê futbolê. We çima berê xwe da vê werzişa avakirina laşan? Merheba xêra Xwedê li we be hûn sax bin. Xwedê kêfa min ji lîstkirina futbolê jî dihat bes nû min dixwest nû ez wilo dexim bibim te fêm kir yanî ji bo yanî wilo hilmê min nû ez dexim bibim jî bes nû kêfa min ji lîstkirina futbolê jî dihat bes nû min dixwest nû ez tim û daîm wilo yanî dexim bim li ser nû xort wilo dexim bi xweş û baş te fêm kir. Belê. Û ez min nizanîbû nû ez ê derkevim Elmanya. Min li Tirkiyê min emrê min dora 15 sala bû min dest pê kir. Belê. Dixwaz dixwazim bizanibim cara pêşîn tu kengî tevlî bû û wê kî alîkariya te kir û di ber destê kîjan rahînerî we xwe perwerde dikir? Wala li Tirkiyê min te dî ez dişixulîm ez û malbata xwe heme em li wê de bûn li Tirkiyê bûn. Belê. Dûr ino min ji xwe qerrand ez herim Kemal Ecsan bilîzim. Dûr emrê min 15 sal bû 15 sal yanî 15 16 salî bûm. Ez çûm ji halê xwe ino nadîk nêzîkê me vebû Nadiya Kemal Ecsan. Ez jî çûm min xwe seciland û min min dest kir lîstkirinê kir. Salekê duwam li Tirkiyê lîst cismê min elhemdulillah baş bû. Belê. Erê. Yanî ne kesî ji min re got meselen bilîz ya wilo min min ji xwe re wilo qerirand ez bilîzim û çi bikim. Belê birêz Ehmed temenê te çiqas bû 15 salî dema te dest pê kir? 15 salî bû. Belê. He 15 salî. Piştî hûn gihiştin Almanyayê destpêka we çawa bû? Em gihiştin Almanyayê heya me ewraqê xwe wana zebitandin û li dora şeş meha me dest pê nekir, dest riyada nekir. Yanî dora pênc meha şeş meha wilo dest riyada nekir. Dûvre piştî wêna heya me pêşiya xwe dît em piçikî elimên ziman û me dîs xwe li nadî secilan li vê de li Elmanya û me dest pê kir. Belê. Destpêka te te berê xwe neda xwendinê, firkirina ziman te te çawa? Belê em piçikî elimên ziman û dûvre min berê xwe da riyada besên û di ber re jî yanî ez diçûm medresê jî. Belê. Birêz Ehmed we li ser asta Almanyayê sê caran pileya yekem stend. Em li ser wa lehengiyan biaxivin, wa bû tolata. Belê. Niha sala 2018 cismê min gelekî baş bû nû yanî ez miqabil bûm ku ez derkevim bi tola û tim û daîm jî ge ez tişkî têxim serê xwe di meselen ge ez bixwazim derkevim bi tola ez naxwazim yê yê di dua bim wala yê sisiya bim ez dixwazim tişkî rast bikim. Ino mero tiştê xwe timî bi serî bîne. Ev 2018 meha pênca ez derketim bi tole ya ewilî ser miqatea Elmanya jê dibêjin me yekê stand asta yekê û 2019 jî dîsa me a miqateayê çêkir dîsa ez ê yekê derketim û dûv re me a Elmanya çêkir. Got a miqateayê çênekir tu nikare a Elmanya çêkir. Ji bo mero biehile ser a Elmanya. Belê. Me a yanî yê ewil û yê di dua û yê sisiya karin Elmanya çêkin. Git ê ser miqateayê ya ewil û ya dua û ya sisiya derkev. Elhamdulillah me ê ewil ser miqateayê stand û me ya Elmanya jî çêkir piştî wê bi di heftiya û ew jî asta yekê stand. Belê. Erê. Serkeftin. Serkeftin ji bo te Ehmed. Hey sax bi Xwedê te razî be. Çi hestê we bûn wek kurdekî koçber we ev serkeftin bi dest xist? Çilo yanî min fêr nekir. Em bêjin çi şorê te bû wek kurdekî koçber, muxterib dema ku te ev serkeftin te bi dest xistiye? Te giya ev peleya yekem te stand ser asta Almanyayê. Ê bi Xwedê ez gelkî miftixir bûm û xaseten jî ji kurdê me yanî gava ser asta yekê derketim yanî Instagrama min, Facebooka min heme kurd ji min re datanîn û hemû digotin yanî her bijî ji te re tu ê asta yekê sendî û kêfa min yanî yek nema jî min lê venegerand yanî min li hemika vegerand elhemdulillah yanî ez ji bo No ji bo Kurda ez karim her tiştî bikim te fêm kir çawa? No ez alî kariya wa dikim ez ez bernamca ji war datînim ez wa yanî tu ji war lazim bi ez alî wa dikim te fêm kir çawa? No ji bo şuurê min ez gelkî miftexir bûm yanî ez ewil derketim û min dixwestim û daim ino hinek yanî Kurd di boks de ewil derkevin di riyada de ewil derkevin di strana de yanî tim em ser kevin ez wilo vî tiştî dixwazim. Te fêm kir çawa? Belê. Di nav Kurdê Rojava de hûn çend henin ku berê xwe dane vê werzişê û astê bilind wergirtine? Bi Xwedê ji Kurdê Rojava ez im û yek heye ew jî jêr dibê Mihemed e ji Amûdê. Belê. Belkî belkî ana ew jî li me disemihe. Ew jî maşallah bi cismî wîna gelekî xweşik e yani laşî wîna spehî gelekî. Bes em her du tenên û. Hûn gelekî kêm in. Ez kesî nas nakim min û bi tolata çêdikil vê de. Belê. Min û ev ev kurd ez im ez im û ew ji Amûdê. Ehmed aniha çi lehengî li pêşiya we hene hûn beşdarî çi bibin? Beşdarî çi bibin? Niha ana 2020 ez dixwazim ya Ewropa çêkim, bi tola Ewropa, ser mistewa Ewropa hemikî. Yanî tim û daîm ev merhele ne fêm kir çawa yanî ana me ewel çi ya miqateayê çêkir dû re em giyane ya Almanya û ana em a Ewropa çêkin. Yanî elhamdulillah xîlalî sala û nîfê de min xwe giyand Ewropa gelkî baş yanî. No. Kes wilo bi vê sehûletê nagê merhela eno ser Ewropa gişî bilîze. Belê. Niha ser Ewropa min gişî lîst dûvre botula jê mestir tê û dûvre mero kar li Amerîka bilîze. A Amerîka ya herî mezin e. Belê. Wilo yani. Ehmed gelo rojek heye ku em bibihîzin ku Ehmed Ismaîl bûye lehengê Ewropayê yan li ser asta cîhanê? Ey wellay înşallah tiştê ser me em ê bikin û înşallah hûn ê bibihîzin ku em ewil ser asta yekê ser Ewropa jî derketin û înşallah ser Amerîka jî ku Xwedê bêerê. Înşallah serkeftin ji bo te Ehmed. Înşallah. Ey sağ be sağ be Xwedê ji we razî be. Dema li ser asta Almanya pileya yekem stand rikandinên Almanî nêzîkî te bûn? Reklamê Elmanî di do hen nêzîkê min bûn ew jî miqabele bi min kirin. Belê. Tu çawa tu çawa te hat û te çawa lîst û yanî çilo yanî ev li vir jê dibêjim çîk hene firqe hene gava tê têkeve firqe hene bi nik û laş pêş hev yanî hemû laş pêş milet dikin û hene yanî Bes jor pêş milet dikin. Yê me yanî firqa gi ez tê dim bes jor tenê ye. Yanî nik tune ye cem me. Belê. Ku meselen çima te neg nelîst meselen û ev sualê wilo yanî. Min got kêfa min ji jor tenê tê, kêfa min ji nig nayê yanî gi ez çêkim û nigê xwe jî pêş milet bikim. Belê. Te çawa xwe da nasîn di wara kandinên Elmanî de wek kesekî penaberê Sûrî yan wek kesekî Elmanî? Çawa yanî? Çawa te xwe da nasîn ji rakhandinê re wek kesekî muxterebek Sûrî ya kesek Almanî? Na na wek kesek muxterebek Kurdê Sûrî wilo min ji wan re got. Belê. Wilo xwe da naskirin yanî. Nerîna wa çawa bû? Nerîna wa gelekî baş bû. Belê. Belê. Yani xweşik mer diştexilîn û û gelkî yani dema me jî dikin ji aliyê protîna ji aliyê mukemîlat xizayiyê jê dibêjin yani. Ew jî kêfa we gelkî hat ino Kurdek ji Sûrî meselen ê ewil derketî ser Elmanya. Heya li fitnessê jî ê Elman bi xwe Yeqîn nakin ino ez Kurd yê asta yekê ser Elmanya derketim. Belê. Birêz Ehmed em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatinin guhdar û temaşevanên bûyer FM vê xeleka nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me ji Almanyayê werzişvan Ehmed Smaîl e. Careke din tu bi xêr hatiye Ehmed. Sax be xêra Xwedê li we be. Spas. Ehmed çi tiştê sereke hene ku pêwîst e di ciwanekî de hebe ji bo vê werzişê bilîze? Çawa fêm Ku em bêjin şirûtê Kerem bik. Min got xisûrê efû bikin Kurdiya min wilo ez kurmancî zanim bes wek got dibêjin Kurdiya min ya Qamişlo ye wilo piçik erebî di nav de ye. Belê Ehmed şer dubare bikim. Çi tiştê sereke ne ku pêwîst e di ciwanekî de hebe ji bo vê werzişê bilîze. Ku em bêjin şirûtê esasî ku di xortekî de hebe ku bo bilîze di vê lîstekê de. Di. Erê ev ya ewil meselen divê te dixim bi cismê te yanî edele mezin bi û tu û nefs el weqt jî dihin di cismê te tune bi yanî laşê te bê dihin bi yanî. Yanî wek dibêjin 3-4 prosent 3-4 prosent bilmiyê yanî cisim hebe di laş de hebe dihin. Belê. Û yanî gitûwilo bi û laşê te jî yanî xweşik bi yanî no ji bo yanî her kes kare bilîze bes her kes nikare yê ewil û yê didwa û yê siya derkeve. Yanî her kes ku edalet li cem wî hebe û dihinî kêm bi kare bilîze, kare muşareke bike yanî. Ama laşî xweşik bi ew ji bo xweşikbûna laş yê yekê û yê dua û yê siya diqerirîn. Wilo. Belê. Hetanî çi temenî hûn dikarin vê werzişê bilîzin? Heya emrê 40 salî û piştî 40 salî de dibe wek dibêjin yê mezina. Çawa? Yani heya 40 salî dikarin heya 40 salî dikarin bilîzin. Belê. Û piştî 40 salî dikeve yê wek jêr dibêjin yanî wek jêr dibêjin çilo jêr dibêjin walla nizan. Berdewama ev lîsk piştî çillî? Piştî çillî yanî piştî 40 salî yanî 40 salî û jor de bi hevdor dilîzin yanî 40, 50, 60 sal heme bi hevdor dilîzin yanî yanî kêmî yanî 39 sal fêna bi 40 salî re bilîzin meselen wilo. Belê. Yani yê çillî û pê diş halê xwe ne û ji 39 û binî diş halê xwe ne. Belê. Gelo xalên taybet ji bo vê werzişê heye? Xwarin? Belê. Eger hebe Belê, ji bo tole yani qezat. Bo vê lîskê çi xwarinên taybet hene? Ji bo ino mero ji bo vê lîskê yani yek xwarin heye ji bo mero xwe dexim bike, xwarin heye ji bo mero xwe çi bike, zeîf bike. Ew çi xwarin? Yani ser mesela yê ji bo mero xwe dexim bike, mero kar yê gelkî baş ji bo dexametê mehkeror, birinc, goştê eloka, goştê sor, patat, evana hemû ji bo dexametê gelkî baş. Belê. Û ji bo mero bineşifîne sîng ya eloka, sînga mirîşka û birinc bê zeyt, bê dihin yani bi avê û taban sîng her du sîng jî bi avê mero çêk yani hem mero bikelîne. Belê. Û zalate bes bê becanê sor bes xidrawat yani ê kesk. Belê. Ev ji bo xwarinan. Ev ji bo mero xwe bişikşin. Em ê vê pirsê jî bikin dermanên taybet hene ku hûn distînin wek berkê hormonan? Hormon yên me ji bo hormonê ku ez xwe qelo bikin min tu carî nebirdim yanî no emrê min 15 sal bû min lîst heya ana elhamdulillah yanî cismê min merhele merhele bi mukemmelat xizaiyê baştir dibûn. Belê. Û me yanî ez nedgiham wê merhelê ino ez hormona bibim ji bo xwe qelo bikim. Min hormon nebirin ino yani cismê min kafî bû ji ser qelobûna min. Bes bo neşafetê ji bo bitola cibarî ev heb hene ji bo mero xwe bineşifîn qedr el imkan yani. Yani çiqa mero karî mero xwe bineşifîn. Te distend dema bitola hebû te hormon distend. Ne hormon cêr bêjin ev hormon ji bo tenşîf heyî hormon ji bo tedxîm heyî. Ji bo tedxîm ev ne baş in gelkî yanî mudarrirat in ev. Ji bo tedxîm hormon min nedibir bes ji bo tenşîf min dibir. Belê Ehmed. Belê. Çi ziyanê vê werzişê li ser we heye? Ziyan çiro? Mesaweê vê riyadê li ser we. Min fêm neket ker dîsa bêje. Te çawa tu dixwast bi kurdî wela bi erebî? Bi kurdî çi ziyanê vê werzişê li ser we heye? Çi mesaweê vê riyadê li ser we heye Ehmed? Yanî tiştê ne baş ne? Belê. Tiştê ne baş no giyek gava giran bilîze û bil gava xwe mero mezin bibe ino hestiyê te biêşin. Yana git nexweşik bilîze yanî meselen tu kitfê te nema karî bilîze ya te tu ji ser bi ser sînga te bikeve wezin ew jî yanî nema karî bilîze. Yanî bes ev tiştê ewlo niyana riyada gelkî baş e ve ye. Ino yek hay jê hebû xweş munasib jê re bilîze û bi eqil mero tu mudayim bilîze bi eqil. Leno ev riyada ki tu ne bi eqil bilîze tu nikari xwe çêkî. Belê. Leno tu bi eqil bilîze pak jî wê cismê te xweşik bimînî yanî. Çaxa hûn pileya yekem distînin ev di aliyê xwe ya aborî ve jî pir baş e. Xelat wek pera hene yan tenê xelat in? Niha ya weko min got bes ino navê çi hediye ji me dan me. Yanî wek mukemîlat xizaî wek protînat û va tiştana dan me. Bes ya Ewropa nû xelat pere heye bes çiqas e ez nizanim. Belê. Belê. Şîreta we ji ciwanên nû re yên berê xwe bidin vê werzişê. Çi şîretê we ne? Çi şîretê min li wan yanî we li çawa? Belê. Ê ku berê xwe bidin vê werzişê bêjin. Ez çilo bêjim yanî. Tu çawa bêjî? Tu çi şîreta li va ciwanên nû re dike ku berê xwe bidin vê werzişê bilîzin? Nû şîreta min li wa Ya ewil gelek însan hene perê xwe bi derwa davêjin ji bo vê werzişê, ji bo vê riyadê ne. Yanî meselen nizanin meselen çawa cismê xwe çêkin dirin miderba digirin, miderib meselen pera didin we her meh û ew miderib jî ti fêdê li wan nake û dirin Mesela mukemîlat xizaî protîn ma protîna dikirin ew jî û ti fêde li wan nabe. Ez dixwazim ji war bêjim ino gava xwe tê û berê xwe davî got hûn cismê xwe çêkin, hûn bixwazin botola çêkin. Ino lîska we bera nîzamî be û û ji hefteyê şeş caran meriv her vê riyada gelkî baş e, hefteyê şeş car. Yanî rok îstîraha bi gelkî baş e û gi we tiştin kerîn yanî ji pirsa ji pirsa hinka bikin ku hûn wan nas dikin yanî û ana karin ji min jî pirs bikin meselen ez gelkî zanim bê miro însan ev însan çi jêr lazim ev însan çi jêr lazim e. Belê. Yanî ji hinka so pirs bikin ku hûn wî nas bikin ku hûn zanîn bê ev henekê xwe me nake. Leno gelek muderib hene henekê xwe mero dikin. Pera ji mero distînin û mero çê nakin. Erê. Yanî ino tê berê xwe bide kî gi minas bike, gi got tu bixwaze zeîf bibe, got tu bixwaze qelew bibe, got tu bixwaze botûla çêke. Yanî hemû merhelê vê riyadê hene. Tu bixwaze tu xwe çawa bike, tu xwaze tê yanî tê cismê xwe wilo bike yanî. Û elhemdulillah ser va hemû tiştî jî ez zanim yanî mero çawa bike, mero çilo neke, mero çi bixwe, mero çi nexwe. Ino ez ji dibêjim yanî gi gi yanî bera tim û daîm kurdê me fen li wan neyên. Ev xortê me nî ê li Elmanya û ê li Sûrî yanî yanî çi ji war lazim bû bera ji mir deynin û ez alîkariya we bikim yanî. Belê Ehmed. Ser vê tiştê. Di projeya we de heye ku hûn serdana Rojavayê Kurdistanê bikin û hûn bixwazin vê werzişê li vir pêş bixin? Walla em dixwazin gelekî pêş bixin. Yanî ev niyeta me ino ino em em gelekî bi ser kevin û serê Kurda hildin yanî. Yanî gelekî tişkî gelekî xweş e yanî. Gava xwe tê yekî Kurd ewel derkeve wilo wilo dilê merov vedibe yanî wilo gelekî kêfa merov tê. Gava em ewel yê Elmanya stand yanî wilo te digo te digot wilo ez gelekî miftexir bûm yanî hingî elemê ji mir datanî û her bijî û her bijî ji te re ez gelekî kêfa min hat û û kêfa Kurda hemû kar hat yanî. Belê. Û înşallah timî wilo serkeftin bi ji me re û em timî bi ser kevin înşallah. Belê Ehmed lê pirsa min ez dibêjim projeyê projaya we diheye di bala te diheye ku hûn serdana Rojavayê Kurdistanê bikin û hûn vê werzişê li pêş bixînin. Çawa yanî? Hûn bên ziyara Rojavayê Kurdistanê hûn vê riyadê pêş bixînin. Yanî weko ev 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 tişt serê min hebû wela yanî ev tişt gelek serê min hebû heya min min dixwest yanî ez tişkî wilo bikim bes niha weko dibêjin weda biçikî min xerbete ez êm kir çawa li Rojava. Belê. Min got weda çêbû baş bû û hesinî em karin werin wê de nadiyekê vekin û înşala em Kurdê Rojava hemikê li ser xin. Belê Ehmed em hatin dawiya xeleka xwe gotina te ya dawî. Xêr. Gotina te ya dawî Ehmed. Gotina min ya dawî ez spasiya we hemû ka dikim û xaseten spasiya we dikim qenata Buwer ser vê bernamca we û û bes yanî. Spas ji bo te jî Ehmed bû mêvanê me. Serkeftin ji bo te û ji bo karê te. Ayît sax be Xwedê ji te razî be. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe, em bihêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim werzişvan Ehmed Ismaîl. Heya demek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî.